Slav evar baş hevan no hêvîdarım hûn başin kaûnçî dikin îro weşanek me taybet heye em ê bülten pêşkêş nekin ji ber ku mîvanê me ji Amedê ye hem bîranînê wî hene tecrübeyê wî hene ew bi me re parve bike ka em ê çend pirsan jê bikin di derbarê dawa Kurd û Kurdistanê de em ber vê ku derê vê diçin qedera me di destê kî de ye wekî milletê Kurd me li kê derê xeta kir çima em nemîne xelkê ne kêmasiyê me çi ne li ku derê ev kêmasiyê xwe em çawa dikarin telafî bikin pirsên di vê çarçovê de em ê jê bikin elbet mesela narînê jî heye gundê Tavşan Tepe heye li wê derê mesela narînê çima zelal nabe çi heye astengî çi ye ev çi bûye sebeb ku ev doz di tariyê de bimîne yani dewletek ku îdia dike dewleteka xwesa dibêje ez mezinim dironê me heye teknolojî bikartînim çawa çêdibe ev 25 rojin hê nikare zarokekî 18 salî bide axaftin di îfadê wî de nakokiyan peyda bike nikare derbixe holê ka kî bûye sebebê kuştina narînê û mesele çima zelan nakin ez helê we jî pirsim û tev bi xêr hatin hevalno ez îro navê we naxwînim ez zanim gelekî xweş ji me re dikeve sohbetê lê ji bo hurmeta mîvanê me Abdullah Demirbaş şaredarê Berêyê Sûrê mîvanê me ye em biçin cem wî em xêrhatin lê bikin û di dawiya bernamê de elbet ez ê helê we bipirsim ama di vê naverê de hevalno eger pirsê we hebin ji kerema xwe re di beşa peyaman de pirsê xwe bişînin em ji mîvanê xwe Abdullah Demirbaş bikin ez dixwazim hûn jî tevlî bin bila sohbet çêbe tenê li benda pirsê min nemînin ez hêvî dikim sohbetek xweş wê çê bibe Mamoste merheba tu bi xêr hatî Silav û rêz û hurmet hemû temaşevanan û hemû gelê me Kurd û Kurdistanê. Tu çawanî tendurustiya te çawa ye nexweşî mexweşî te hene mamoste bêjin fîzîkî yani îdare dike em berxwe didin heya ji me tê em tendurustiya xwe girîng dibînin lê tedî nexweşiyên me hene lê em ê baş bi hevana mesele civakî û gelemperî netewî başbûne eger ev baş be moralê meriv jî bêtir baş dibe û tendurustiya mirov jî baş dibe Mamoste doza me a dawa Kurd û Kurdistanê heqeten tesîr li psikolojiya we jî dike yani mesela hûn anha li xerîbiyê ne û li sürgûnê dijîn elbet ev xasî 5 sal hûn ji Kurdistanê derketine ev mesela me ya netewî tesîrekî çawa li ruhiyeta we dike min wan deman rojekî rojnamevankî ji min pirsî got li penaberiyê rewşa we çawa ye min got em wek masîkî di nav akwaryûmekî dane em dixwazin hêviya me evekî em bigîjin behrê em hewl didin lê me kirine nav akwaryûmekê camekî û em diçin û tên hewl didin aslında penaberî mirinekî din e yani sê rê hebûn cemme ya em ê bimrana li wê derê bikuştana ya em ê biketana girtîgehê ya jî em ê koçber bana ji sê rewşa xirab me yekî hilbijert hûn zanin ez du cara girtîgehê de bûm ji ber nexweşiya min a genetîk xwîna min tîr dibûn du cara embolî kir û ez ji ber mirinê filitîm bi kampanyayê bi raya giştî ez xilas bûm lê ez piştî wî ez hatim vadira jî korona bûm cara sêmîn êdî ez bata me girtin çünkî dozê me gelek pir bûn û işte rewşekî xirab bûn mesela ez piştî ji girtêkî hatîm berdanî ji bo tedawiyê ji bo tiştê din jî ez hatim dervê welat çünkü min nedixwestin penaberî ez zanim gelekî zor û zehmetî de bûn ji bo tenduristiyê jî min polîtîkayekî aktif berdabûn min vegeriya bû mamostetiyê jî piştî 2014 ez vegeriya mamostetiyê İstanbulê mamoste beşa te ya mamostetiyê li ser kîjan ye kes ser kîjan mijariye ser civaknasiyê ya sosyolojiye lê min mamostetiya felsefe kir felsefe sosyoloji psikoloji mantık mı kir nêzîkî 20 sala min kir 2014 de ez dîsa vegeriyam nêzîkî 2 sal û nîv min dîsa mamostetî kir
edi yani hat asteki parezerago ya te derd kevi ya ji em te nikarin xilas kin icare doza kecekê da yek dozekî da 18 sal ceza dixwarin. Ez hatim lê min got ez ê dîsa vegerim doza me xirab bû min amadekariya xwe kir ez ê vegeriyama Tirkiye êdî telefonê me godarî dikirin çi dibû nizanim ew şev li İstanbulê mala keça min û diya zarokan mala wî havêtin ser êdî derfetnema em li vê derê man wek min got penaberî bi taybet jî ser psîkolojiya me tesîrekî neyînî bike jî lê hêlekî jî tiştekî dike. Demek ki em li tekoşîna xwe de rastin û rêya baş dimeşînin. Xeletiyê me hene, şaçiyê me hene, kêmaniyê me hene lê rêya me rast e. Em tiştê basan sosyolojî kir niha qismekî miletê me Kurdistan terikandine hatine Avrupayê di vê rûpela xwe YouTube'ê de ez dem bi dem behs dikim. Yani ez bixwe wekê kêmasiyekî nabînim, wekê xeta nabînim. Ji ber şertê me yê aborî yê li welêt, ji ber ku fabrîqe tune ye, gencê me nikarin îdara xwe bikin. Ji ber şertên jiyanê ez pozitif dibînim. Qismekî miletê me li Avrupayê ve hem ji ber du sê sebeba. Yek sebeb mesela aborî dikarin alîkarî bidin malbatê xwe, qizm û aqrebayê xwe li yê li welêt. Û hem jî di mesela medeniyetê de, danûstandinê de. Yani merû biçe welatên dereke xerîb, merû tiştên wê derê fêr be û di vegerê de û li wê derê li welatê xwe bîne cih, dewlemendiyên welatê xwe bibe cem xelkê, ew danûstandinekê sosyolojîk çê bibe, gelo ez şaşim di vê derê de yan hatina Kurdan ya Avrupayê zirar dide civaka me. Ez vî tiştî dibêjim. Sebeb çi dibe birabe. Li welatê Kurdistanê kî welatê xwe terk dike ji ber sebeb dagirkerî ye. Yani dixwazî dîrek en dîrek. Ana welatê me dagirker nebana. Axa me pîroz e. Axa me bi rastî zêrîn e. Ama nüfusa me jî zêde ye mamoste. Nüfusa me ya li Kurdistanê zêde ye. Yani qismekî wan li derva be çi zerara wê heye? Bawer bik ez yani ne dijî hatina Avrupa me. Lê ez bi taybet vî tiştî dibêjim. Sebeb yani dibe hinkî insan dibe ya işte van insana ji we aborî hatine. Kekê min gerek em biya fêm bikin. Welatê me dagirkerin em ne li wê derê xwedî îrade ne. Evan insanan mecbur dimînin. Çünkü rewşa dagirkeriyê da dagirker ji te re aborî jiyan nayle. Dike xeterî te birçî dike, xizanî dike. Yani wek Ehmedê Xanê dibêje sê tişt neyarê me ye. Xizanî û em bêjin nezanî û îxtilafa me ye. Lê herî sebeb nezaniya me ye. Sebebê nezaniya me ez bar dikim Bediüz Deman jî Saîdê Nursi jî tiştek wisa dibêje. Rast ew jî vî tiştî dibêje. Lê ez vî bêjim. Em ser axa xwe bawer bike azad bin û xwe xwedî îrade bin ez bawerim wê çaxê em koçber bibin merivgere tewanbar bike. Yani bêjin ya welatê te heye way axa te pîroz e aboriyê te li ciyê tê ji bo çi hatî wê çaxê ji bo seyahê te tê. Mamoste ez di vî aliyê de dibêjim. Yani plansaziyekî me civakî li Kurdistanê mîna ku tune be. Mesela ez li welatê me difikirim, ez bixwe ji herma Serhedê me. Mesela li deverekî li gundekî 100 xane bû berê 30 sala, ew 100 xane niha biye 300 xane. Zarok zêde ne, dizewicin li hev zêde dibin, ew zeviyên derdorê, erdê derdorê, xwedîkirina sewalan êdî têra debera wan nake. Mecburin pişeyekê nû, meslekekê nû ji xwe re hilbijirin, ew jî îmkan tune, derfet tune. Elbet hûn vê sebebê bi dagirkeriyê vegerê didin, rast e jî. Eger welat ê me biya, me bikaribe plansaziyekê civakî çêkira, fabrîqe vekira û îmkanên îstidamê çê bikira, elbet wê demê pêdivî çê nedibû mirov derkeve derve. Ama divan şertana mirov mecbûr e.
naxwazin herema Kurdistanê duwarê aborî da pêş keve. Yani ev jî heye. Ana plansazî ne destê me daye ji ber wî awa dibe. Ez vî tiştî bêjim. Mêze anha em bêjin du perçê Kurdistanê, em bêjin Kêmanî şaşiye be jî piçkî pêş ketiye. Nîvaza. Erê. Ana li wê derê hatina Ewropa kêm bûye. Eger heye meriv gerek wan tawanbar bike. Hûn çima tê? Welatê we dewlemend e û hûn êdî xwe diparêzînin. Wê çaxê şaşî û geletî di wî rêveberiyê da duwan însanan da meriv kare bike. Ama ana axa Kurdistana Bakur fabrika kêm dikin, ê dikin jî destê wan da heye. Dixwazin însanê me xizam bin û ji wan re em bêjin muhtac bin kî bigirin destê xwe. Ji ber wî yani ez cana tawanbar nakim wî lê herî dawî vî dawiyê jî sîstema dewleta Tirk bi taybet demografiya Kurdistanê digewrîne. Em gerek di vî alî da jî hişyar bin. Gelo Kurdistanê êdî ciwan gelek ya berdibdin û tên. Lê pêşiyaviya vedike dewlet. Kî tînin wê derê? İşte insanên em bêjin ji Afganistan, ji Îranê, ji Sûriye, ev çetê Sûriye tînin. Mesela wê rojê min Amedê bi yekî ra xeber da dibêjin projekî tînin 30,000 xanî çêdikin cîkî da ê toplu konutê û li wê derê dixwazin însana bînin û navçekî çêkin û gora xwe girêdana xwe çêkin. Evan insana ji ku tînin? Evan insana yani Kurd koçber dibin. û li Diyarbekir depremek wanî zêde jî çênebû. Van 30,000 konuta ji bo kî çêdikin? İşte mirov gerek ya ana eviya di 1938 da dibêm qala ew şerq îslahat planî heye. Ehtimalekî dîsa dewlet dixwaze Kurda koçber bike li axa Kurdistanê wan însanên ciyê din hatine penaver bûne wana bicî bikin asimilasyon xweşaftina Kurdan xwe pişaftina Kurdan û em bêjin çanda me nasnama me êdî xirakin demografiyê bigewrînin û paşê bêjin li vê derê jî Tirkin. İşte vay Tirk dijîn, Ereb dijîn, filan û bêvan. Ev polîtîka jî mirov gerek hişyar be. Yek ji tiştên ku netew dike netew elbet coğrafyaya, zimane, ev ancak tu dikarî li derva li netewek bî îdia bikî ku tu netewî yek tiştek ku te dike netew coğrafyaya. Eger demografik guherîn çê bibe li şûna te Ereb werin bicî bibin, Tirk werin bicî bibin wê qîmeta coğrafya te wextê nemîne tu belav bî li her derê ciyanê elbet wê devê îdiaya te ya netewbûnê hinekî kêm dibe. Mirov nikare însanan îqna jî bike derva. Nama miste bangekî bikim eger destûra wê hebe. Kerem kestaf. İnsanê men em bêjin sebeb çi dibe bira bibe hatiye vê derê yekemîn hestê xwe netewî gerek ji bîr neke. Girêdana xwe û erdnîgariya xwe welatê xwe ji bîr neke. Di do çanda xwe zimanê xwe ji bîr neke. Sêemîn çi dibe bira be li welatê xwe darekî jî be darekî wî deyne bira ew dara wî li wê derê hebe. Yani sibê nebiyê me em bêjin ki em tên vê derê jiyana xwe dikin nebiyê me bira sibê bêjin ki kalê min li wê derê xanîkî wî heye. Yani malê xwe nefroşin, milkê xwe nefroşin. Heh, ev lê eger tu nebe jî bira bistînin, bira çêkin. Ji xwe tiştek ku bi Filîstîniyan da wenda kirin ev bû. Dest pê kirin malê xwe firotin. Ew bû sebeb ku di erdêwan were dagirkirin herî zêdetir yani. Mamoste em zêde mijarê belav nekin ez dibêjim qey berê ku em bikevin mesela doza Kurd û Kurdistanê
ji ber ku te li Amedê wezîfê kiriye, li Sûriyê te wezîfê kiriye, tu Amedê baş nas dikî hem sosyolojiya Amedê û gundê Tavşantepe, malbata Güran tu nas dikî. Mesela Narînê heye, aniha di rojevê de ye 25 roje gelekî ser tê axaftin. Zelal jî nebiye. Niha dewleta Tirkiye bi zanebûn naxwaze doza Narînê zelal bike, yan hakikaten hêz û quweta dewleta Tirkiye, kapasiteya dewletê Tirkiye tune vê mesele zelal bike. Çi ye mesele? Çima xwasa safî nabe? Ez di serî da kuştina zarokan û kuştina jinan û em bêjin vî fikr û remanên nebaşî ez şermezar dikim. Yani li Tekirdağê zarokek hat, li Agiriyê Leyla çû, em bêjin Ceylan Onkol çû, Uğur Kaymaz çû, em bêjin Narîn çû. Kîjan zarok bi çi sebebî bê kuştin em viya dijî mirovahiyê dibînin û qebûl nakin. Dixwazî kî dibe bira bibe. Yani gunene bêrixin, bêcanin, nefes bênefesin. Mirov zarokî çawa dikuje. Em ya qebûl nakin. Kuştina jinan qebûl nakin. Kuştina insanan jî em qebûl nakin. Dibêjin ki rê û rêbaz heyekî mirov çare bibîne ji her pirsgirêkî ra. Riya pirsgirêkê diyalog e. Dixwazî di nav du insana, di nav civakek û dibêjim di nav dewletek, di nav du gelada jî be. Bira hemû problem bi diyalogê çareser bike. Ji ber wî yani ez bi taybet bi kuştina Narînê gelekî biêşim. Li hemû zarokan kuştina wan biêşim. Tabii mesele em bêjin sebep çi ye gerek devlet zelal bike. Çima zelal nabe? Ew e mesele. İşte mesele hinkî hassasiyetên xwe didin pêş. Lê di zarokuştinê tu hassasiyetî tune ye. Çi ye me gerek meriv mesele deynê holê her kesî dibin vî tohmetê da neyle. Anha dixwazî bavê me be, dixwazî kurê me be. Di vî kuştinê de kî cî girtiye bira derkeve holê. Zelal be. Ama rola mamızda erê ji xwe her kesî dixwaze. Ama rola dewletê çi ye? Mesela tu weke siyasetmedarekî tevlî bi dehan dawan bûyî, tu xwe hatî darizandin, tu derketî pêşberî mehkemê. Yani ji bo dewletê, ji bo dadgeriya dewleta Tirkiye pir zehmet e 10-15 gundiyan bidî axaftin, îfadê wan bigirî, di îfadê wan da nakokiyan derbixî holê û bibêjî aha tu bûyî sebebê kuştina wê. Yani ez fehm nakim. Ew mahkemeyên dewleta Tirkiye ku diçin ew kesên ji doza Kurdî tên girtin, her aliyê wan lêkolîn dikin, her aliyê wan deşifre dikin, hêz û quweta wan li Kurda dibe, meselê siyasî dibe. Mesela piçûk a cinayetekî wisa piçûk de çawa nikarin deşifre bikin. Yani pir kevşe saet di navbera sisê û nîv çaran de çi biye û cenaze jî hatiye dîtin, cenaze jî ne bi marîfetê wan hatiye dîtin. Ji malbatê kesekî îtiraf nekira, cenaze wê hê jî nehatiba dîtin. Ez behsa kapasiteya dewleta Tirkiye dikim. Ya bi zanebûn deşifre nake ya jî quweta wê tune, kapasite wê tune. Ez vê me fehm nekiriye hakikaten. Ama ez di asla problem tê dixwazî van nîqaşan, van nakokiyan ve aloziya zêde bibe. Demek ki tê bi niyetek baş an xirab tê dixwazî van îdaya van gegeşiya zêde bin. Çima tê zelal nakî? Ana dinya xwedê îddia digerin. Dinya xwedê tewanbarî û şaşî û xeletî û rastî filan û bêvan gotin digerînin. Kî pêşiya wî vedike? Pêşî ev dewlet e. Ev dewlet bi destê xwe dixwaze ev tişt bela bibe çayê. Eger zelal nekirinê da bêçaretî tune yese, dima eger dewlet bêçare ye bira derkeve bêje ki ez bêçare me nikarim. Evî jî nabêje. Lê gava ev tişt zelal nabe gelek îdayên
nebaş, baş, gelek tiştirin holê. Demek ki evî mezhebî malbatê gerek vî tiştî bifikre. Dibêje ki em girêdayê bi dewletê ne. Madem girêdayê dewletê ne, bira dewlet zelal bike van îdan, van gengeşiya derheqa malbata we da nemeşe. Ev devlet hûn pêgirtî wan in. Ev devlet Mamosteto malbatê naxsikî malbateke çawa ye tekiliya vê malbatê dewletê ji kengê ve heye? Malbat li Diyarbekir malbatê girîng e. Malbata Molla Gürani ye. Deşta Gewran destê wan dabûn. Yani van malbata Gürani herkes nas ke ji wana not û çara da yek şaredarê Diyarbekir bûn. Lê bi taybet ev devlet yani ev malbat jî devletê diparêzîne. Lê bawer bikin ev devlet dixwaze vî malbatê tu nebibe eger fikir bikin se. Çima dixwaze tu nebibe malbat? Ama devlet wan dide nîqaşkirinê. Madem Yani devlet wan e, bira devlet wan zelal bike. Wê çavê Mamoste tiştên ez fehm nakim. Ez bi destûra te pirsan dipirsim ji ber ku ez dixwazim heqaten tê bigêjim serwext bibim. Niha 40 sale tu jî ferdekî vê siyasetê li Bakurê Kurdistanê siyasetek dimeşe û bi milyona însan xist bin tesîra xwe. Ma qet tesîra vê siyaseta me li ser vî gundî malbata Güran qet çê nebû. Di vî gundî de qet welatperêz tune ne. Dengê xwe nadin we, nayêne meşru mîtingê we, qet nayêne komelê we. Li şaredariyê we nakevin xizmetê. Ez fehm nakim. Yani malbatek ew qas yeketiya xwe sas kiriye û hemî sedî sed bi dewletê re ne. Li gundê orijiya jî carnan welatperêz çê dibin. Ez fehm nakim. Yani çima di sosyal medyada ew malbat ev xwesa tê sûjbar kirin, heqaret li malbatê tê kirin. Yani temamê malbatê merû çawa dikare tom hevbar bike. Hevalê bedran. Kekê bedran. Devlet bi xwe bi destê xwe pêşiya van nîqaş evet ke dixwaze derheqa malbatê de van tişta zêde bibe. Ama devlet çi dike vî malbatê çi dike pirî mezinê wan dibêje ki em girêdayê devletê ne. Hey xwelî li ser o. Hûn pêgirtiye vî devletê ne binêrin devlet we çike çi halî. Gerek viya bifikirin. Binêrin babû kalê me digo law ev bextê Romê tune dibe van Osmaniya da jî lîstik pir e. Gerek êdî em fêm bikin. Binêrin. Tu ciya da, tu malbatê da ya em bêjin eşîr da, dewletek netewkî da sedî sed hemû xirab ya jî hemû baş em nikarin bêjin. Sosyolojî destûrê nade vî tiştî. Muhakkak di navî malbatê de kî heye ez jî zanim însanê baş, însanê qenc, însanê xwe nas dike jî heye û qarşê tiştek jî nabe heye. Lê em bêjin îker rêve dibin ihtimalekî tiştê de baş dikin. Binêrin li vê derê ez vî tiştî dibêjim. Mesela em îddan jî gudarî dikin. Eger rind bê kolandin ez bawer dikim Susurluğa Kurdistanê de dikeve belkî. Çi ye mesela? Susurluğa Kurdistanê de tu dixwazî çi bibêjî? Yani tekiliya dewletê û malbatê eşkere ye. Tiştekî veşartî tune ye. Mesele ne tenî kuştina narîne edî. Dibêje ki yani kuştina narînê ji xwe ne rast e. Ama binêrin dibe ki WhatsApp hatiye silkirin û nayê vegerandinê. Ev çi program e? Ev program min gelekî kesa geriya pirsî kes pir nizane. Ev ya bi profesyonelê hatiye karanîn. Ev ya pirsekî ye. Yani muxtarekî yani ev program çawa peyda kiriye. Mirov gere ya bipirse. Yani hatta hêzên resmî hêzên askerî yên dewleta Tirkiye nebe yan jî spor ev programa ku tê bes kirin dikare hemî mesajan jê bibe nikare li telefonê were barkirin. Tu sad bêjî Do binêrin. Mesele êdî herkes tiştekî dibêje. Binêrin
komutan, jandarma komutanı tiştekidin dibêje. Milletvekilî tiştekidin dibêje. Partî tiştekidin dibêje. Hinek dibê işte niza İsrail û Amerîkayê kiriye. Ya xwedê işte razî. Mesele ne İsrail û Amerîkayê? Eger mesele İsrail û Amerîka be, tudunca herî partiya ve evê kevin ortağın bi İsrailê bi Amerîka ra şirîkatî dike ewin winin û çima tawanbariya wan dikin win xwe vegerin. Yekemîn ew. Di do lazim e devlet çi heye derxe holê. Heqê devletê tune ye hemû malbatê binê tohmetê da bêle. Ev ne rast e. Ev ya heqaretekî ne baş e û mafê mirova tune ye min tesîr. Kî sucdar e, kî ne sucdar e zelal bike. Bingeha wî çi ye? Win çi vedişêrin? Win hêna çi vedişêrin? Lazim e bêjin însanekî hatiye kuştin, sebebê wî çi ye, kî kuştiye zelal bikin. Hên jî gengeşiya didomînin. Çi meseleye? Yani lazım e ev tiş zelal bibe. Ev zelal nebe dibe sebebê nîqaşê din. Gelek insan teorî û îddiayê din bikin. Pêşiya vî tiştî jî lazim e bikin. Ana vî tiştî diparêzînin, malbatê sankî diparêzînin aslında ji malbatê re xirabî dikin. Çünkü yekemîn devlet pêşiya vî tiştî vedike. Devletê girêdayî wan partiya jî salê notî da çi kirine em zanin welatê me da. Wê çaxî heşê însana tiştek dibe. Dibe gelo ew salê notî da wan tişta kirin, piştaviya da ne gelo çi meseleye ev ya? Bazı aliyê stratejîkê gund dikin mamoste dibe gundekî stratejîkê gundekî mühîm e. Stratejiya gund çi ye? Erê Ew gund serriya palûkê cîkiye. Serriye, serriya nêzîkî hewalan ye tenî. Stratejiya xwe çi ye? Çolî normal şarttan da gerek taybetmendiya gund tune. Nêzîkî Diyarbekirê û stratejîk cîkî xwe jî nîne. Û em vî tiştî mesele pir kûr û dur jîn. Yek narîn hatiye kuştin. Kî kuştiye? Ji bo çi kuştiye? Kînga kuştiye? Bi çi sebebî kuştiye? Vana zelal bikin hemû tiştî qede. Yani çi hewce ev malbat em bêjin bi hezaran e win hemûa binê tohmetê da dêlin. Yani haksızlığa devleti yekemîn ji wî malbatê ra ye. Yani devlet pêşiya vê dike. Malbat jî derdikeve dibe kî wala devleta me baş e em pişta devleta xwe dikin ya xwedê işte razî. Ti pişta wî dikî ew çi dike te? Mamoste tiştekî dijî heye bala te jî kişandiye gelo. Cara yekeme çapemenî medya devleta Tirkiye ew qas bala xwe dide ser mijarekî li Bakurê Kurdistanê. Hem çapemenî medya muxalîf û hem jî ya girêdayê hikûmetê. Hemî şev û roj ev 25 rojin bê rawestan 24 saet mesela wan narîn e. Narîn çûha, narîn wisa hemî deqe û saniyê wî pêşkeş dikin. û behsa tüm mijarekî dî jî nakin. Çima jî gerekî bala min kişand. Mesela li Agiriyê Leyla hat kuştin. Li Tekirdağê de zarokî di salî bûn bi tewrikî nebaş hat kuştin. Evan kesîma pir dengî xwe nekir. Ez dibêm kî li vê derê tiştekî din jî heye. Yani hêlekî raya giştî servî tiştî disekine baş e ama ez dibêjim kî sankî diviya da hinek siyasî hesab hene. Yani wek em bêjin heyf girtin heye sankî divî tiştî da. Yani muhalefet û iktidar li ser doza narînê şerê wan heye tu dibêjî. Ew jî dibe. Mesela em bêjin kî li Tekirdağê zarokî di salên jî hat kuştin. Ew zarok mir. Erê mir jî em cî yani ji bo yê tên kuştin. Çima ser wî nasekinin? Gene merivî jî bisekine. Ser Agiriyê Leyla jî bisekine. Çünkü em bi em bêjin fikra xwe, remanê xwe, nîrînê xwe de em kîja zarok
bê kuştin em dijîvîne. Dixwazî Filîstînê be, dixwazî Amerîka be, dixwazî Almanya be, dixwazî Kurdistanê be. Li ku dibe Mesela zarokan tune ye. Zarok dünyevi ye. bêgune ne, bêgune ne yanî. Ji bo wî em dijîvî tiştî ne. Lê evana dirûtî dikin. Binêrin. Evana jî dirûtî dikin. Belkî dibe piştî dixwazin sosyolojiya Kurda xirab jî nîşandin. Hinekine ew jî dikin. Ew jî heye. Belkî we temaşe kir, dixwazin ser wî tiştî îştevayê Kürtler, Kürt awane, dixwazin vê nîqaşê jî bikin. Mamoste bala te bikişînim ser mesaja Eren Keskin wî rojê min di YouTube'a xwe de jî bas kir. Eren Keskin bersivekî pir xweş daye van derdoran dibêje erê li vê herêmê eger feodalîzm serdest be jî ew kesê ku xwestin şoreş pêk bînin, kesê ku li vê derê mücadele kirin, di siyasetê de xwestin rol bilîzin, civakê biguherînin ve hemî ew abitin zîndanan ve tu însanekî li derve nehîşt ve bi zanebûn plan proje çêkiriye ji bo ku vê milletê tarîtê de bihêlin. An hewl rabûne li hember feodalîzmê hûn dawa çi dikin ve şoreşkerên vê civakê avitiye hepsê. Ev bersiva Eren Keskin bu gelekî famjêre hat çawa dibînin zan. Ez jî tevlî dibim, îro em dibêjin sîstema eşîrtî ne baş e, ne wisa? Ba am di sosyolojî de her tiştî eşîrtî ne xirab e. Lê hinek şaşî û xeletî belkî pirin jî. Ama evê ke eşîra ser niga digire ev dewlet e. Cerdewanîtî, sîxurtî servan eşîra nekir. Hên jî dikin. Ana li welat li hemberê tekoşîna azadiyê aşîretler konfederasyonî pêş dixin. Binêrin ev ya polîtîkakî ye. Dixwazin li hemberê fikra netewî fikra eşîrtî xurt bikin. Binêrin her diçe Kurd hestê netewî xurt dibe. Kurdistanî xurt dibe, evana ji bo pêşiya wî bigirin. İşte Bekiran aşireti, Jirki aşireti, Ertoşi aşireti, vana dedim peş, bi pêgirtiya devletê van tişta dikin. Li welatê me, li hemberê hestê netewî, aşiretçîtiyê ser niga digire, ev devlet bi xwe ye. Ya? Eger çawa ku tu behs dikî eşîret li gorî taybetmendiya xwe, li gorî çand û kültûra kurdewarî tev gere, zirara eşîretê pir zêde ji civaka Kurd re, ji siyaset re Kurd re çê nabe. Ama eger ev sîstema eşîretê bikeve xizmeta dewletê, wê demê zirarekî ciddî heye. Binêrin eşîretî, malbatî, qebîletî, kesayetî, van tişta rastîkî civaka me ye. û berjewendiyê xwe jî heye. Ez vê tiştî dibêjim. Belkî jî ne îro zemanê berê eger îro zemanê berê parastina nirxên netewa Kurd belkî jî bi xêra wan e gîştiye heta îro. Bi xêra sîstema eşîretwarî ye. Bi amin sîstema eşîretî bi xwe konfederalîzm e. Yani du emîn ana em vê tiştî dibêjin. Hestê netewî ji malbatî, ji kesayetî, ji eşîrtî bilindtir e. Lê nayî menayî ki em eşîrê înkar dikin, malbatê înkar dikin, em bêjin kesayetî înkar dikin. Evana rastîkî civakî ye. Lê devlet hatir eşîrtî, malbatî, kesayetî li hemberê hestê netewî bi me kar dike. Dibê eşîrtî pêş bixim, di Kurda da hestê netewî bira pêş nekeve. Wê çavê çi dibe? Ez dibêjim eşîra Zîrkî baş e, din dibê eşîra Bekira baş e, ew dibê niza Jirkî baş e, ew dibê Ertûşî baş e. Oysa em vî tiştî dibêjin. Ertûşî, Bekirî, Zirkî, em bêjin kî janê dibe bira be, hemû eşîr rastîkî kurdewarî ye, lê Kurd û Kurdistan ji vana hemû şêrîntir e. Mamostena em hinekî were ser mesela dawa Kurd û Kurdistanê dedît pirsa serekê ku em ji xwe pirsin
ام چما نمینا خلکین اما مسته چما خلک بو خودی دولت خودی ستاتو هر کس کم بجی آخوی هی خواب خواب ریواد به زمان خود پاریزه مکتب ما هنن یعنی هبونا خواه به شکل کید پاریزه اولکاریا خواه تقاوتا خواه افجی رومت اکیش بو اختیارین ما یعنی پرگال اکی هی دمشل جمع خلکی باش نباش لآفریقا جی هی اف سیستم ایمه کردا اموک نتوکی 45 میلیون انسان مل کدری خطا کر که ام نبون من خلکی مکدری که ماسی کریه که ایرو او انسان که هنزان خوارم بخون او انسان که هنزان خواب خواب رو ببین بونه افندین ما و درباره قدر آمده او بریاری دادن افجی لرومت آمد که بد چونکه اموک جواکا کرد مامسته ام نوکه برینه ام شیار بونه زانا بونه دنیای گریانه ایدی چاوه مویبیه ایدی ام سیاسی بونه او روشا بندستی ایدی بومه ایدی وکه حقارت ده ام نکارن راگرن یعنی دوی شرطی ده ایدی مرود چه انتحاره حقیقتا ما نکاره راگ یعنی هیچو مجیه من نکاره راگره که ام ببن بندست ترکیه ام نکارن مل کدری خطا کریه که ام کتنه وی روشه ام نکی چواد کاره حسابش خواب پرسن ککی بدران مرov لکو هندا که جوی داری سرکفتی دوه چونکی تجیه هندا کرنه دا تچوا هندا کریه تچه سببی هندا کریه تببینی توی چاوه ایدی هندا ناکی او جیل کدریه مل کدری وندا کر آنها ام بیجن شیخ احمد خانه بدوی زمان سعید کردی سیدای جگرخوین بگر همو ام بیجن کسا تشتکی گوتیه سه تشت نیاره میه خزانی نزانی و اختلافی میه لهری سبب مزن نزانیه گوتنه کی هیه دبی مروف بدی زمان سعیدی کردی دبی جد بیم قالا دبی ده ماتماتیکی دای دبی معرف بی آب بی نان دمینه اما بی آزادی نامینه ام ده فلسفه دا تشتکی دبیجن ده ماتماتیکی دا یک ده کس سه لی ده فلسفه دا ده کس 111 سه حب یک بیبره جبر ویجی قوت دی یکیتیه دایه اختلاف دانه نه آنا بنیرن مهنکی بری جواکی گو سوسیولوژیا کرده ام بنیرن از دی بیجم والله عشیرامن جی عشیرته باشتره لیدناف عشیرامن دا قبیلامن باشتره دناف قبیلامن دا باوکی من باشه دناف باوکا من دا جی مالباتا من باشه د مالباتا من دا باوی من باشه د مالا باوی من دا جی از باشیم بنر از حیا بنی هاتم من ای خواز جی ایدن جدا کر بنر امتین ناو مالباتی گوتنه کی مهیه دبی پچوکی مالی کوچکی مالیه ام دناف زاروکی خدا جی جدا تید کن یک گاوا اکتبه دناف مالباتی دا زاروکی جن کچ و کرجی جدا کن جدا بون جدا کرن و پرچه کرن حیا ناف مالا مکتیه اویا کی کریه داگرکر کرنه داگرکر جبوی داگر کرنا خواه بریوه ببین پرچه بون همه خواستنه ما به عشیرتی پرچه کرنه از دبیم والله نانه ازیدی ها نای خوارن یاج ادبیجم کی خوارنا مسیحیه بخواه حرامه efendim Alevi dibe ev işte Şafii Kürt dibin ve bükuşun ez dibijim van Kızılbaşan bin bükuşun ava me perçekirne binir dibe ama divan siçil sale daviye de ev mantıka kutubası ki bir kısmeki mezin jole rav heye bize lükü berida me heye dagirker wil hemberi me bikartine manen ki beri go ki devlet dixwaze aşireti ew nijat perestiya wî
kevne şopyavi serniga bimine. Çünkü aşirete da devlet xwest serniga deli. Yani aşiret peygir diye devlet edibe. Ya kona devlet aslında aşireti naxwaze. Dixwaze aşiret büyü ve gireday be. Bi tekoşina xwe bi neteva xwe girêdana wî naxwaze. Ana eşîr ki rabe bêje ki em Kurdin, em Kurdistanî ne, bawer bike devleta Tirk wana yok bike. Ama yekê din serokê eşîrê derdikeve dibe ben vatanıma, milletime bağlıyım û filan û bêvan dibe yaşasın kahraman, dibe milletvekilî, dibe parlamenter, dibe dünya xwedê tiştê qirêj dike. İşte mesela ve deri ne aşirete. Dixwaze ez Kurda çawa perçe bikim. Ol jî avaye binerin. Mezhep mesela dibe Hanifi û Şafiîtî. Binir Aleviyên Kurd dibêjin ki vay Şafii hatin. Çima Şafii, çima Hanifî na? Çünkü Hanifi destelattar piranî. Oysa biryar dide evi halit ke aslında evin çima me perçet ke çima pirani çünkü Kürt Şafii ne? İşte dixwazin Kürt bi Kurda bidin qetil kirin. Mesela bajar herem me perçet kirin. Mesela ez dibêjim de herel o welatê serhedê ne başe. Serhedî dibêje wala Amedî ne başin. Amedî dibên botanî ne başin. Ez dibên Başûrê Kurdistanê Duhokê ne başe. İşte filan bi vî tiştî me binerin berê Diyarbekirî û Mêrdîniya perhevdû hesnet kirin. Ew digo 47 bozuk plaka, ew digo 21 bozuk plaka. Filan binerin van tişte ava sanki piçûk xuyanît ke devlet herî ciyê me em piçûk ji ber nezaniya me, ji ber em xwe nas nekirina xwe me perçe dike. Mamoste menfaatên niha ew zemanê berê bû elbet niha menfaat jî neketiye nava meselê. Mesela hin eşîret tên kirîn di berdelê da belkî dibin qorûcî, belkî jî fayda wan li cem devletê heye nabin qorûcî ama bi şeklên cuda bi devletê ve tên girêdan. Ev jî nabe sebeb ku yeketiya Kurdan tişêne ve. Yek jî ew e. Yani aslında pir sebebê xwe ne. Em di civaknasiyê da tiştekî dibêjin. Em bûyera bi yek sebebekî nikarin bidin nas kirin. Binêrin. Mesele te goya çima welatê me tên koçber dibin berxizaniyê. Binêrin me muhtaç dikin. Li welatê Kurdistanê da insan feqîr û belengaz dikin paşê perê şîr, perê zaroka, perê niza jinebiya filan û bêvan muhtacê xwe dikin. İnsan diçin ber deriyê wan rêz dibin çünkü birçî ne. İşte cana insan dibêje yaw evan insanê me meqarnaçî ne filan bibin. Ez vî tiştî rast nabînim. Ev ya gotinekî nerast e bi tundî şermezar dikin. Kekê min madem avaye em proje bikin alternatîv deynin bira insanê me neçin wê derê. Evê kevî tiştî dibin yek jî sebeb ew e. Ez vîya rast nabînim. Werin em Kurdistanî projekî amade bikin em li welatê xwe xwedî derkevin. Em hem welatiyê xwe xwedî derkevin. Bira nerin muhtacê wê denin. Yani gere em vî tiştî bipirsin. Em wan tawanbar dikin, sûcdar dikin. Gelo em nankî nebin mala xwe çi dibe? Ez nabêjim bira muhtacê wan bibin. Ev mijarekî gelekî giring e mamoste pir zû de ye bala me dikişîne. Niha li Tirkiye krîza aborî heye. İnsan bixebitin, nexebitin nikare îdara xwe bikin. Em weke Bakurê Kurdistanê nan nikarin top bikin. Tune ya. Tamam. Ev rewşa temamê Tirkiye Bakurê Kurdistanê jî di nav da. Tişta ku ez merak dikim zû da ye. Şuxa min muhatabekî digeriyam bikarim vê pirsê jê bikim. Di kîjan şertan de merûv dikare aboriyekê alternatîv ava bike. Li Bakurê Kurdistanê merûv şertekî wisa ava ke ku hewciyê Tirkiye nebe. Li Tirkiye problema aborî derkeve, krîza aborî derkeve,
peri xel biyani dolar bikeve da keve çeva dikişan şartan da dikare tesir li meneke. Yani aboriye ki xweser, ekonomiye xweser. Gelo tu weke şaredarê berê imkan heye merûv vê atmosferê vê jiyanê bi rêya şaredariyan çêbike. Gelo karsazên me ê li derveyê welat ê hundirê welat. Hêz û quweta wan heye bikaribin ekonomiyekî alternatîf Bakurê Kurdistanê ava bikin ku em bila krîza aborî tesîr li me neke. Van şertan merû çawa dikare biafirîne mamoste? Yekemîn şertê wî heye lê şertê ke em bînin ber hevdû zehmet e. Problem wê ye. Yekemîn gava şaredariyê de mesela wexta dema me da me ji bo pîransaziya aboriya civakê me gelek proje amade kir. Hûn zanin diyara şe me amade kir ser şaredariyê wê demê asten kirin. Mesela me şirketek ava kir ew şirket çardehev şirket di navxwe kir û em me êdî gelekî ciyada îstîdamê û kar û xebata kir însanan re ew kir. Dewlet nêrîkî ev ya her diçe wî dixetimîne pêşiya wî girt. Lê alternatîf gerek lazım. Mamoste tu aboriya xwe zêde bikî tu îstidam ava bikî dewlet çawa dikare pêşî lê bigire? İşte diyara şe ji me re yazî nivîsand goya hûnê diyara şe bigirin ya jî ez ê destê nim ser. Tabii Diyarbakır'da mesela wê demê 16 hev şaredariyê mezin hebûn tek tenî şirketa xwe tinebûn şaredariya Diyarbakır bûn. Şaredariya Diyarbakır ava kir û gelek xurt bû îstîdama çêkir aboriya xwe xurt kir devletê yazî işiyan. Goya hûnê bigirin ya hûnê bifroşin ya jî em ê dest bidin ser. Diyar anonim şirketî kîjan xizmetê dikir? Mesela binê erdê işte paqijî em bêjin bexçe gelek devera tişta kir. Mesela êdî avayî çêtkirin. Yani ji ber wî gelek xurt bûn mesela wê demê en hendiktirîn 5-6 insana îstîdam kir. Gelo dibe ku weke alternatîfê tokî bû yani tiştek weke tokî bû. Na ne tokî tenî. Mesela em bêjin boriyê avê çêtkirin. Hem jî şaredariya mezin re dikirin hem jî şaredariyê din re dikirin. Mesela wek mînakî bidim. Yani hem şaredarî îşê xwe erzan dikirin û hem jî îstîdam çêdikirin. Devlet nêrîkî pêşiya ya veke dibe. Duemîn me kooperatifan gelek ciyada amade kir. Lê mesela di vî mijarê da li hemberê feqîrî û belengaziyê da me sîstema sarmaşık ava kir. Li Diyarbakır saziyên sivîl û em bêjin şaredarî tê da me sazîkî navê xwe sarmaşık ava kir û bu modelekî baş. Çi xizmetê dida sarmaşık mamoste? Ev ya wek em bêjin bankekî em bêjin xwarinê bûn yani dibêjin gıda bankası. Be erzanî difrot. Beleş difrot yan be erzanî difrot. Me malbata kurtayî bêjim me malbatên xizam tespît kir. Me meyl û taraf netkin herkesî krîterê me hebûn wana serî lê didan eger wan krîtera ew bikirana me kartekî didan wan. Marketê me hebûn ew însan êdî me vî tiştî netkirin. Feqîriya ra em bêjin feqîra ra em bêjin alîkariya em bêjin xwarinê nedibirin mala wan da bela netkirin. Ew qertê xwe digirtin dihatin sankî wek marketê ji xwe ma em bêjin eşiyê xwe distandin sankî li marketê alışveriş dike. Dedeviya wî çi be wî digire? Hem alîkariya bi rûmetî bûn û hem jî bêtarafî bûn. Me net gotin ama bi şiklekî ne baş ku mamoste dişûna ku tu masî bidî feqîrekî tu wî feqîrî fêrî girtina masî bikî baştir e. Yani çima masî her bi hev dikirin binê. Ama teheya masî fêr bibe lazim e tu wî têr jî bikî. Yani her du bi hev diçin.
Binên min got diyara şe kooperatif û ev. Mesela yekê din jî bankekî cil û caw me kir. Mesela me malbata tespît kiribûn, me qert dabûne wî, dahatin ji xwe cil û caw 6 maha carkî da dahatin xwe zarokê xwe re dibirin. Heya tu ji wî re îş bibînî, tu heya îstîdam bikî, lazim e tu xwedî jî derkevî. Lê lazim e ev sîstem êdî dervê welat jî bibe. Binêrin, ana li Ewropa gelekî aborîzanê me yan karsazên me gelekî însan hene. Lazim e yek sermaye xwe bikin yek. Ez nabêjim biraber bin yek şirketek ha. Mesela çima holdingekî Kurda tune ye? Mamoste ez dikarim ji te re bêjim sebebî binêre. Li cem Kurda sosyolojî aliyê sosyolojik ve kültüra me ya dewlemendiyê tune ye. Yani em ne milletekî dewlemendin. Em ji zenginiyê fehm nakin. Perê me hebe jî em nizanin xerc kin, em nizanin bixin xizmeta civakê. Ev kültürek bi qasî 200-300 sal lazim e jê re. Yek em fêr nebûne. Ya din jî me başê pere dîtiye, me dûr re pere dîtiye. Ew pere ji bo me pir şîrîn e. Çünkü me nişkeva pere peyda kiriye, tu wî wextê rabî bixî holdingek, bixî şirîgatiyek, ew ji nişkeva perê te wenda be yan jî di projeyekî de tu wî perê wenda kî psikolojîkmen tu têk diçî. Ji bo ku merov ev tişta ku tu dibêjî mirov bike, dibe kültûrekî mirovan a dewlemendiyê hebe. Merov jê fehm bike. Ez bi vê vekirê dizanim, nizanim. Kekê bedran li welatê me bi taybet jî aborî û bazirganî xurt bûn. Ewa nebêje. Alvêr û gelek sîstemê xweş hebûn. Çima te dibêjî? Mizeb Ama endüstri tünel ceme. Ez wê demê dibêjim. Binêrin ticaret bazirganî dibêjim. Welatê me bi taybet jî bazirganî xurt bûn. Mesela çerçîtî ez vê derê nebiterame çima çünkü bazirganî ne helberîne. Yani tu biriya bazirganiyê tu tiştekî naafirînî, tu nafroşî derva, di berdê lewê de tu perenayînî coğrafya xwe. Ez behsa sanayî dikim, üretim. Ama tiştîtin ez 100 sal berê dibêjim, 105 sal berê dibêjim. 5 sal berê dibêjim. Evalê bedran. Ana tu genim bifroşî derva rast e. Tu genim bifroşî derva. Ana mize berê çerçî dahatin gundê me. Diçûn işte dahatin ji gund hêk distîn em bêjin sawar disendin ya jî genim digirtin, sabûn didan, tişt didan. Binêr yek. Di do mesela ez bi xwe licî me. Yani tedî ji me re licîya re dibên qaçaxçî. Ez vîra rast nabînim. Licî 4 perçê Kurdistanê de bazirganî kirine. Sînorê devletê nas nekirine, ji hespan bi hêstira çûne Başûrê Kurdistan, Rojelatê Kurdistan û Rojavayê Kurdistan û em cem me mesela serhed digotin welatê Jorîn. Welatê serhedê welatê Jorîn dihatin wan lera difrotin. Ama wekê letew mamoste bankayê me çênebûne, otomobil sektora me çênebiye, yani malbatekî weke malbata koç li Bakur çênebiye. Ji ber vê yekî ez pir îqna nebûm. Evalê vedran. Ana gava hêstê netewî kêm bibe aborî xizmeta netew da nineye. Wê çaxê pêşketin nabe. İşte problem ev e. Gava hêstê netewî em bêjin wan dema da Kurdewarî, Kurdistanîtî gelek pêşketî bûye. Lê bawer bikin wê çaxê gelek baş bûye. Anha işte ez ê dibêm hêstê netewî çiqa bilind be, hêstê netewiya aborî jî ev xwe baş dibe. Gerek bi hev re biçe. İşte lazim e em dibêjin ya birjwazîkî netewî jî gerek ji bo wê bipirsî. Mi got çima ev bazirganî, ev avayî gelek bûye. Ana Kurdistan berê avayiya Kurdistanê li ku derê hebûn. Binê
her kim albatık en hendiktirin 200-300 pazevi 5000 pazevi 10,000 pazevi hebu. Genim, Nisk, Nok, Garis, Gilgil em bêjin gelek tiştan me avadikirin du frotin. Tiştekî dijî heye mamoste ez bînim bîra mamosteyê xwe niha pir kesayetiyên Kurdan di van demên dawî de dewlemend bûne. Mesela li Amerîkayê yek ji dewlemendan yogurt çêdike mast navî Kobanî Li ew pir hestê netewî tune duyda. Ana Türk mesela numune didim mesela Sezgin Baran Korkmaz di van demê dawî de pir dewlemend bû tesîr li siyaseta Tirkiye jî kir û derket derveyê Ewropayê. Li Ewropayê jî gelekî dewlemend hene. Dewlemendekî me din Nêçîrvan Barzanî dibêjin yek ji dewlemendên di nava sed kesên herî dewlemendê cîhanê de ye. Niha ev dewlemendên me çi qas mal û milkê xwe hebûna xwe dixin xizmeta doza netewî ev e. Pirsate di cî de ye süper. Ama wextê ku tu van dewlemendiyê xwe derxî derveyê welêt yan jî tu biçî weke dewlemendekî bi eslê xwe Kurd xwe Tirk bidî naskirin dewlemendiya xwe bibî Tirkiye bajarê wê derê de bixî xizmetê yan jî em bêjin weke Nêçîrvan Barzanî ez gunê wê negirim ji ber ku min şexsen lêkolîm pêk neaniye ez nizanim ez îddia jî nakim tenê tê behskirin nedibêjim weke numune tu wextê rêvebirê heremekî nîv dewlet bî tu dewlemendiya xwe ji Kurdistanê derxî bibî razemenî li Tirkiye li Amerîkayê li Ewropayê çêkî dewleta me netewa me elbet pêş nakeve. Wê demê em jî rex nedikin. Ana ez bi taybet piranî ji bo Bakur dibêjim. Başûr tiştek dine. Mesela ana li wê de rêveberî heye. Ew rêveberî bi xweyatinimê xwe bibin wan dera eybe şerme fediye. Ji bo rojavayî jî dibêjim. Ama ana îro li Kurdistanê Bakur însanekî dewlemend aboriya xwe bikişîne dervê welat ez heyacîkî rast dibînim. Çünkü ewlekarî tune dewlet dest ser. Rast e. Anha mesele li diaspora lazim e Kurd bên berhevdû. Ez divî alî da ez dibêjim lazim e em gelekî pêş bixin van tişta. Yekemîn lazim e sazîkî me aborî bi rastî û bi durustî û bi profesyonelîtî lazim e vî tiştî ava bike. Ana di do lazim e vana vakıf ava bikin. Vakfe civakî, vakfe aborî alîkarî, vakfe em bêjin hunerî. Çünkü vakfe perwerdeyî. Çünkü wê çaxê lazim e diwan vakfan da zarokê Kurd em bêjin baş û qenc wana bigirin bidin perwerdekirin. Malbatê xizan wana alîkar bikin. Bi rê û rêbazek din em bêjin xebatê xwe yatrimê xwe bibin welatê Kurdistanê. Îro Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê benda van însana ye. Ji bo avakirina wan lazim e hûn sermaya xwe bibin wê derê. Çima bankekî Kurd tune ye? Viya dipirsim di do çima holdingekî Kurd tune ye li wê? Ez mînakek bidim. Min ez lê hatim belkî hûn jî haybûne. Wexta şerê Azerbaycanê û Ermenistanê dest pê kir, hûn zanin li vê derê li Migrosê de sokar hebûn. Rast e. Karsazê Ermeniya vî tiştî gotin em qebûl nakin, gotin têkiliya Migrosê sokarê bira qut bibe. Çünkü aboriya wan hebû. Binêrin ez mişaredarî da pirzimanî kir rojekî ez li Frankfurtê li balafirgeha wî da bûm min êrî anonsa Tirkî kir. Eçûm ba yekî. Gelek ecêb bûm yani binêrin. Eçûm min ji yekî pirsî ya min got çi xweşa min çû ya ez Tirkim min gurûr dît kî bi zimanê min bangewaziya min dikin. Goya ez bi Tirkî bêjim baştir e. Goya beyefendi tabii ki gurur duyacağız. Bizim burada ciddi bir ekonomik gücümüz var
Ve biz Alman devletiyle oturduk. Dedik ki yurttaşlarımız gidip geliyor. O zaman kendi dilleriyle hizmet görmeliler. Ya siz bu hizmeti verirsiniz ya da biz ekonomik kaynaklarımızı çekeriz. Binir. İşte aboriya xwe xistin hizmeta neteviya xwe. Çima karsazê me aboriya xwe gelek esnafın, gelek xwedî fabrikane, xwedî avayiyane, gelek tiştanin. Hêza xwe bikin yek, em bêjin 300-400 milyar euro karin bigirin bin bandora xwe. Bir herin devlet ara bêjin ki ya win hemwelatiyê me hene bi zimanê wan perwerde bidin wan, zimanê wan xizmet bidin wan, ya jî em bu wera teklî xwe qut dikin. Mamoste li Avrupayê saziyekî karsazê Kurda heye, tam navê saziyê naybîra min. Erê, ake. Gelo yani amedekariyekî we heye, yan jî planekî we heye hûn raporek pêşkêşî wan bikin, yan jî projeyekî hûn pêşkêşî wan bikin. Ev tiştê ku tu di bernamê de dibêjî, yan jî di konferansekî de vê proje xwe ji wan re pêşkêş bikî. Tiştekî wisa pêşniyaz hat tişte re û yan jî projeyekî te wisa heye. Di sê civînê wan hebû. Mesela em beşdarê wan bûn li Swîsre jî, li Almanya jî, li Fransa jî civînê xwe kiribûn, em beşdarê wan bûn. Me fikr û remanê xwe ji wan re got, ew jî înkî tişta qebûl dikin, lê dîsa lazim e bêtir xurt bibe. Ev têr nake. Binêrin gora zanyariyê dibêjin ki pêşerojê da nêzîkî 30 milyon, 35 milyon insan ti koçber bibin bên vê derê. Çünkü çima êdî dünya em bêjin klîma tê guhertin, êdî avayî qut dibin, av qut dibe filan û mêvan. Lê bawer bike girîngiya Kurdistanê xurt dibe. Çünkü av gelmeye. Av û avayî nebat û jiyan gelmeye. Ji ber wî jî em anhada lazim e karsazê me xebata vî tiştî bikin. Di do, êdî dem dijital e, dem genetîkê ye. Gerek karsazê me xizmeta vî tiştî bikin. Êdî lazim e yapay zeka û em bêjin yazılımên kompîtürê di van tişta da pispor bibin êdî. Yani êdî Kurd tenî bira döner nekin, em bêjin tenî xwarin û vexwarinê nekin. Evana jî girîng e, ez vana piçûk nabînim. Ama êdî lazim e em pêş re biçin. Tenî Kurdê me xanî avakirinê da nemînin li wê derê. Yani em lazim e bêtir xwe xurt bikin. Yani ez vî tiştî bêjim. Pêşketina netewek bi hêstê neteviye ama bi aboriye jî. Ez genelde pêşniyarê xwe di civîna da tiştekî dibêjim. Gerek hemû Kurd di jiyana xwe da sê qumbere ava bikin. Yek qumberekî ji bo xwe, yek qumberekî ji bo malbata xwe û yek qumberekî ji bo neteva xwe ava bikin. Yani em lazim e xwe û malbata xwe çawa difikirin, neteva xwe jî bifikirin. Çawa neteva xwe difikirin, malbata xwe jî û xwe jî bifikirin. Mesela min civînekî da tiştek ku. Min got binêrin. Win qîmetê didin xwe yan na? Got em didin. Pekî min got ez dixwazim pirsekî bikim. Got bêje yek min got. Win gava sîxorta xaniyê ve ereba we dibe. Win wextê wî da radizînin ranazî. Got em wextê wî da radizînin. Çima? Got ceza ye. Pekî min got ereba ve ceza dibe. Win wextê wî da didin nadin. Got em wextê wî da didin. Av, elektrîk, kirya wî roja wî da didin. Got em didin. Çima? Ceza ye. Pekî min got ez pirsekî bikim. Got bêje. Mi got win 6 meha carkî da diçin check-up dikin nakin. Got ew çi ye başka? Mi got win tenduristiya xwe mêze nakin. Mi got ana hemû tişt ji bo jiyana însanan neheye.
ون قیمت ندن خواه ونه مال و ملک چه بکن یعنی خانیه و آواییه و هر دری زیر و زیو به ون نخوش بن چیه دو مگو نتاوال و تنبه ون خودیه ایسویچ را به چیه سکنین مگو وچ آغه لازمه ون تشتکی بفکرن ون جیانا خدا شخورا مالباتا خورا ولات خورا بفکرن سه قنبره دیدن ام بیجن کی تصد ورقه قزنشت کی 20 کاغذ جوی نتوا خواه 30 کاغذ جوی مالباتا خواه 30 کاغذ جوی خواه بدد جی کی اوی مینا که جه دیاربکر از پیش بوم بابو کالمه گوتنکی دگو دیاربکر بردری پیغمبر اینا یعنی نبی جامی دا و چاقه جوهی کی کندره بایخت که بله دبی یک ایدی و چاقه ورقه کی بویا دو ورقه بویا نیسه پرکی دایه هم بیشن دو ورقه دایه و کندره خواه بایخت کریه دو ورقه دایه اف جوهی ورقه کی کریه آلی کی قنبره ورقه کی جدانی آلی قنبره کی اوی انسانی شاش مایه گوتیه تو چما آد کی گوتیه که من اف جبوی تابی دبی کریف دبی اف دباره مالا منه اف جبوی نتوا منه işte ام جانا قیمت نادن خواه نادن ولاتی خوشی بنرن ام لبادرا جانا دولمندن tamam serçava serçava bırak kurtun ama her teş teniş khara jinabe teni velati khara jinabe lazım insana ki hem khara hem velati khara bifkre çed be beraber be se kumbere lazım راسته مامۆستا ئەم تەنەوەستینن نەها vîna ki benim holdingi binin Verê, he. hebe mesela ji bo pêşerojê yatırıma xwe bike ji bo em bêjin stratejîk bifikre ji bo pêşketina xwe lêkolîna bike sîstemek ava bike lê ji bo çand nasname huner û van tişta jî weqif çêke û alî kî perê xwe jî bide wê derê bira ji bo pêşketina netewa xwe zimanê xwe nasnama xwe bide xwe de ji te razî نا ڕاستە مامۆستا وەکێ پرسا داوی قەدەرێکی çawa li benda Kurdan e divan salên pêşme de yani hêz û quweta me ji aliyê siyasî ve ji aliyê aborî ve tiştek ku tu behs dikî hemî ev niha di asta projê de ne قەدەرێکی çawa li benda me ye şerê sêyemê cîhanê niha li rojata navîn gur dibe tiştek heye tiştekî dikele li mutfaqê ama para me çi dikeve hê nayzanîn ama li cem te agayî hene tune hêviya te umuda te çi qas heye قەدەرێکی çawa li benda me ye ez vê pirsa xwe dikim paşê ez ê mamosteyê xwe rehet berdim ama rojê pêş me de ez ê dîsa te aciz dikim muheqeq çikî sohbeta te pir xweş e sohbeta te pir xweş te herike tu jiye mamoste pir ji berê ve ji xwe kêfa min ji axaftinê te re tê sohbeta te re tê yek zanîna te ya sosyolojîk gelekî kûr e ê tê de felsefe heye û te bi sala mamostetî kiriye hitabeta te bihêze êdî em dawa çi bikin êdî em kesekî wek Abdullah mamoste Abdullah em ji Qidirê hevalê bedran bav û kalê me digo diz û xwediyê malî êdî hevdû hesiya ye ev gotinekî taybet e em zanin di welatê me de kî diz e kî xwediyê malê ye em hevdû nas dikin yani me goya aqa perçebûne lê êdî em hişyar jî bûne me êdî fêm kir ana min demekî civakî te tiştek bû ez heftê û heşta da zarokî 12-13 salî bûm wallahî wê demê qasetê şivan yani em bi tirsa bi newêrekî me tişta dikirin lê îro televizyonê Kurda çêbûne bawer bike tabî di malbata me da piçkî
کردستانی تی هست و رمان بهتر هیه مثلا ولایت مدا ام بیژن سرهلدانا شیخ سعید کالدا مالبات همه بدل دایه تیدا جی گرتیه هرمان جدا و ام بیژن سال شستی هفته واندا تدی انسانی به در و دور قاچاقی ماچاقی دبیژن یا یعنی تجارت دکرند چون وان درا مثلا کرد و کردستانی ام گلک ام زاروک بون موان به هست و رمانا ام مزن بون ام به کویس آقا محمد عربی جزیری بوان تشتا ام مزن بون یعنی ام زاروک بون لی ام زارم کردستان چیه بنیرن ام جوی هاتم ویدری باور بکن yani Kürt edi yani rojeki etxazım minakik bidim havaki dersi mi hat malame işte babem jergo gotuşkuy gaz dersi mi me paşi biremi gola evabal alemiye golmuş goşlav go evne kızılbaş avanın ki go babo go taçan kızılbaş diye gola mı ne diye gotuşku zani go şeyh diye الشيخ لا ما عرفش حكمة الشيخ سوال به لبابي من 2013 دا حبكي زاوية من علوي بون هات قيزا بخازه مگو بابا ولا تي قيزا تتخازه مگو از تخازم تشتكي بيجم مگو بيجا كريم مگو ولا زاوية علوية مگو وي ازاو السكينين قلت عيبناكي لاي من قلت خانداي تبلدية باشقاني اف علوي چيه سني چيه قو كرده كردستانية قديا قو مسألة علويتي چيه بنير باوي من ده حشتي ويكي علوي تشتيد قو ده 2013 علوي تشتيد قو البته قارنه کی چیه tabii ki civak ama ne civak akberiye li بوی تکوشینی ام گیشتن آستکی هن تیرا مناکه از دانم ده جواکی تا ده 5 سالا ده هموتش نابه لی 5 سالا دا جی گلک گوهرتنی 200 سالا جی چیبویه ام بی حقی نخوازن ده دو اما ام دخوازن ده ها باشتر به چی ما باشتر به ده روژلات ناوین دا ایدی گوهرتن هیه ایدی ستاتیق و اوا نامشه هزی نامنتوی وی ستاتیقا روژلاتا داویجی قبول نکنه دی لبرجواندی وان نای سیستما دیجیتال سیستما ویتشتی ایدی دیکتاتورا قبول نکه دبی که یا اسیلح دفروشم تریلیونک قزنشتکم اما لهمبری مجی انسان زیده دبن نحوجه ایدی دیجیتال هر تشته از اینترنت آخواه تلفون آخواه سیستم آقا بفروشم و دموکراسی آقا بکم انسان را جیان وان باش به استقرار هبه برای اجی قزنج کم جبوی بیکو هرتنی ایدی ت سیستم دیکتاتوری ایدی دم آقا تجکریه işte درۆژەلاتە ناویندا کلیتێ وی تشتی کوردن جارا یەکەمە دەبێم di cîhanê da berjewendiyê Kurd û Kurdistanî û berjewendiyê hêzên navnetewî aslında rastê hevatine. Ev hatiye berderiyê me. Eger em yekîtiya xwe xurt kin, eger em hêzekî navnetewî bin, Kurdistanî bin û hemû li Kurdistanê bi gelan û baweriyan yekîtiya xwe xurt kin, ez bawer dikim di rojhelata navînda vî guhertinê da ciyê me sağlam e. Êdî bê statû em jiyan nakin. Yani tu dibêjî em amade ne em weke millet weke netew em ji vê rewşê re evet gerek em bibin. Mesela 2013 da ez dibêm kongra netewî çêbana îro em di vî halî da nedibûn. Em ya bêjin di do me wê demê nekir nayê wî menayê em nekin. Ez banga xwe li hemû Kurdistanîya dikim û partiya rêxistina oldara û em bêjin ronekbîrê me û aqilmendê me banga waziya me dikin. Tek çare heye tifaq tifaq tifaq.
معنى اتفاقي ام نابجن ام هموي ببن يك برا جوداتي مهبن بارتي ما جودابن عشيرة ما جودابن اولي ما مذهب ما نرين ما جودابن ابيات دولة مندية ماموستا اتفاق چوا چه به اتفاق چوا چه به نا مثلا سر مسئله مثلا پارتیان کردستانی تو بدی برچاو لباشور یعنی که جاره که دو جاره اوجی بافل چو روژاوا دولت ترکی کت شپیک و تاکیلیوی هنه که هی به پکه کرا مالا خراب کرد قدر خکر برا فرگه اکونومی آمبارگو دا سره وکه تروریست ایلان کرد یعنی یک تفگره که کرد پارتیه که کرد دما تاکیلیه خواه به دولت ترکی را هنه که قد که یعنی جی هنک بینا یکتی جیته و همه آفاروز دکه و همه بومبه لسر دبارینه بالا والسریه وانده من داویه ده درونه خو حمید شنه سر سلیمانیه همه سلیمانیه ده یعنی دوان شرطان ده به پسیکولوژی و روحیت دولت ترکیه یکتی ملت کرد و چه اساس ببه حتی که دولت ترک خودی به منطقه به من گفت اتفاق دیگه تشکیلاته به برجمندی کرد و کردستانی برجمندی حزبا برجمندی عشیره برجمندی اولا برجمندی مذهبا برجمندی حرما و برجمندی مالباتا و همو تشتا بلندتره گرک ام دبی تشتیدا یک ریز به دو از بانگا خوش پارتی آراد کم پارتی ما اگر دخوازن پیش کبن چاراوان اوکی یکیتیا کردا بکن اگر نکن کی نکه تاو هندا بکه دو بانگا من لکردستانی آیه پارتی نابن یک ون ببن یک زور بدن گرک گل کرد بیشه کی اگر ون نبن یک ام ادی و هموا قبول ناکن یاجی کی یکی تی قبول ناکه امی ناکن یاجی تهیزه کی نام نتوی بی کردابین برهفدو وقت بری قدپا و ینکه چواهانین برهفدو اوابه اما اتشکی دنجید به بنیرن دنیا جهندستانی حیا هامبورغی رکینو چید که اویا جی کردارا در فتکی پرمزنه اگر ام باشور و روژاوا بکن یک در باس بحر سپی ببن امی نفت آخوه گاز آخوه ام بیجن آوایی خواه همو چه هنه امی سروی بشینن جهانی را فقط ترکیه چه دویجه زانه ترکیه دوی اگه او ری بکه و دوره ادی قیمت همه نامینه چد که کردا دناف خدا پرچد که دبی از جباس رای حیا استانبول ری بکن تیج قدپی را دبی کی وره بمرا ببه شریک دوان کردا بیله işte امی به هفره بخون از بیاد بیجم بنیرن gelek trilyon dolar gaza xwezayî nefta me heye û nebatên me hene. Eger em berjewendî bifikirin riya başûr û rojava bibe yek bawer ke QDP daha pir qezenç dike. Daha pir qezenç dike. Wê rojê mamoste Kurdistanî qezenç dikin. Bira herkes zanibe binêrî peymana Iraqê û Tirkiye qadandina başûrê Kurdistanê ye. İrada wî tune dike. Binêrin lîstik kirin bi destê Kurda tinebûna Kurda kirin. Bira jî şaşî û xeletiyê vegerin. Banga min ev e. Binêrin Ereb û Faris xwe dane ortê. Tabii ez ji bo sistema wan dibêjim. Nana mamoste ez gotinekî bibêjim wan gotinê te pişrast dike. Wî rojê mîvanê me Hüseyin Emer bû li vê derê şîrovegerek siyasî ye. Pir vekirî bi delîl û îspat beyan kir ku ev tekîliya di navbera Iraq û dewleta Tirkiye de pêş dikeve dafikekî ye yan ji bi gotinek din xefikekî ye li pêşiya pedekê. Esas li hember pedekê ev dibe xefik. Ya binêre kekê Yani tu qîmeta pedekê nahêlin. Mêze bav û kalê me digo. Digo law pişta xwe nedin Osmanlî. Ya em piçûk bin ji me re digo ha.
Digo bekte Romê tinin pişta xwe nedin Osmanlî ya jî Romê. Ev Roma reşe digo. Bekte wî tinin. Go pişta xwe bidin birê xwe. Bira QDP'yî viya zanibin. Bawer ke tev qezanç. Onda bikin. Te bixebitînin tekmen wan xin. İrak jî bi vî şeklê mamoste. İrak jî niha tekiliya xwe bi dewleta Tirkiye eger xweş bike, İrak ne? Êdî pêdiviya Iraqê jî bi pedekê namîne statûya Başûrê Kurdistanê jî dikeve qeterî. Ana binêr ev ya bê İranê jî ninin ha. İran jî divî tiştî daye. Ji bo wî dibêjim lezgînî QDP ji vî şaşî û xeletiyê vegere. Bira kongre netewî top bike û QDP, PKK, YNK û partiyê din bên berhevdû lazim e Başûr û Rojava bibin yek, hêza xwe yê eskerî, hêza xwe yê siyasî, hêza xwe ya aborî fiîlî bikin yek. Eger awa nebe binêr İran bi destê Kurda çawa kir, Kurdên İranê bêçek da kirine. Ev tişta ku tu dibêjî Amerîka taraftar e mamoste gelo? Amerika û Rojhelatan Dengê te çû. Mamoste newestiye ama kompûtera wî westiye, înterneta wî westiye. Ama eger were ez ê car dibigirim, eger ne tişna. Ama pêşbîniyê wî hene, fikra wî hakikaten takdir dikim. Em hemfikirin li ser van mijarana. Na kek Abdullah Demirbaş eger were em bila pirsa xwe dewam bike, ne meseleye. Niha rast e Amerika jî pê hesiya me taraftar e ku milletê Kurd hêza xwe bike yek, hem ji aliyê siyasî ve hem ji aliyê eskerî ve li rojeta navîn. Hatta projeyekê heye sînorê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûr da ji holê rake. Ev proje heye ama di vê derê de Kurd çi qas amade ne ew mesele. Mamoste tişta ku min dixwest eş te bipirsim ev bû. Yani Amerika taraftar e ku sînorê di navbera Kurdan da rabe ji aliyê siyasî, ji aliyê eskerî ve Kurd bibin yek. Hakikaten tiştek wisa gohatiye goyê te bîstî yani. Mantalîta Kurda nêzîkê demokrasiyê, azadiye pêşketina rûmetên mirovayî ne. Azadiya jinê ye. Rêzbûna olayê. Mesela em Kurd tu cara ne nîjatperestin. Em welatparêzin ama nîjatperest ninin. Mamoste îddia me berfirehtir e. Em ne tenê em nabêjin em dibin xeterî ji bo civakan, em ser de jî dibêjin em ê demokrasî bînin, tevahiya rojhilata navîn, em ê dunyayê azad bikin. İddiaya me pir bilind e mamoste. İşte vekoka istikrarê êdî dünya zane destê Kurda da ye. Ama em lazim e em qîmeta xwe zanibin. Eger em viya zanibin û em vî vekokê bigirin destê xwe em ê di rojhelata navîn da hemû dîktatora ji ortê rakin. Vekoka vî tiştî destê me da ye. Dinya viya zane. Herî di mantalîte û zihniyetê da herî nêzîkî azadiyê emin, aşîtiyê emin û rûmetê emin. Ji ber wî dixwazin işte em jî duwarê aborî, duwarê rêveberî û duwarê eskerî da. Mesela ez bifikirim. YPG, YPJ, Peşmerge û gerîla bibin hêzekî netewî nêzîkî 200,000 dike. Di rojhelata navîn da 250,000 eskerê te heve tu zanî çawa ye? Hele piştgiriya devletên Ewropa û Amerîka jî heve pişta me nayardê. Mêze Başûrê Kurdistanê, aboriya wî, Rojavayê Kurdistanê, em bêjin bira sînorê wan nebe yek. Ama fiîlî serbest bölge çekin, herema azad çekin, ticaret bazirganî çêbe, pekî ev ya Kurd bibe. Êdî çima ne baş be? Aboriya me çiqa pêş dikeve?
gaza xwezayî, neft, her tişt di her cîhanê. Wê çavê dewleta Tirk jî, İran jî, Irak jî mecbur dibîne bigewre. Ya ti bigewrin ya çok bidin. Başka çare nîne. İşte lazım e kongra netewî bibe. Banga min dîsa ve ez banga xwe ji qedepê ra dibêjim. Ji vî şaşî û xeletiyê vegerin. Vegerin. û bangewazî bi lezgînî kongra netewî bikin, bakin PKK, YNK û baş Rojava û partiyê din. Kongra netewî deynin bira êdî muhetabek çêbe ji cîhanê ra ana hêzên namnetewî dinêrin. Di rojelata navîn da kî bi hêz be, kî bi quwet be bi Îran e. Yani eger em ne hêz bin ew ji wê berjemendiyê xwe mecbur dimînin bi dîktatora bimeşin. Gelo em wê çavê halê me çi be? Ji me re eyb û şerm û fedîninin. İşte ji bo wî ev peymanê bira pûç bikin. Binêrin devleta Ereba, devleta Farisa bi destê Kurda xwe pal dan, bi destê Kurda tinebûna Kurda destê kir. Ev ya eyb e ji me re. Tifak dibêjim. Rast e. Mamoste gelek spas sohbetekî pir dewlemend bû, têr û tijî bû û min peyamê hevala jî xwendiye û min qismekî wan li ser ekranê jî par vekiriye. Paşê imkanê te hebe tu binêrî ji xwe. Gelek kêfa hevala silav û hirmetê wan heye te re mamoste. Pir peyam, pir mesaj hatine. û her wiha gelek hevalên ku ji alî aborî ve jî destek dane kanala me heye. Mala we ava hûn her hebin. Reha heye û hevalekî dijî hebû li jor min par vekiribû. Mamoste ez ji te re spas dikim. Spasiya min heye hemû temaşevanan, hemû Kurdistaniyan silav û rêz û hurmetê me heye. Dibe şaşî û xeletiyê me hebel ez lêborînê dixwazim. Lê ez dîsa ji dil û can wek kesayetîkî Kurd û Kurdistanî ez dibêjim ez werin em bibin yek. Tifak. Bengewaziya min hemû partiya ra, kesayetiya ra eger kînê bira gelê Kurd bersîva wan bide wan biqedîne. Kî nayê bira êdî bersîva wan bide wan biqedîne. Ne lazim e yani? Rast e. Gelek spas mamoste ji bo tevlîbûna te ji te re tenduristiyekî baş, sihetekî baş hêvî dikim û her hevî. Serçava silav û rêz serçavê. Serçavê min. Me mamosteyê xwe jî birê kir hevalno. Hûn çawanin halê we çi we? Ez hinekî 2-3 deqe halê we bipirsim. Alan mala te ava ji bo vê alîkariyê te ku ez ê bi rêya te ji hevalê me re bişînim, hevalê me rojnameger û ku pêtiviya wan heqeten bi vê rewşî heye. Her wiha re aş mala te jî ava. û dem bi dem hevalên me û karsazên me dema wisa alîkarî didin hevalê me rojnameger bi rêya kanala me em kêfxweş dibin hûn her hebin. Ez ê silavên van hevala ji we re bînim. Wekî din kîjan heval li vê derê ye? Reha evet gelek spas. Wekî din kîjan heval ya gelek peyam hene îro eger îro gelek dirêj bû eger ez îro peyamê we hemî parve nekim li qusura min nenêrin. We goterê me wexta mamoste jî gelekî girt ama ez dibêjim bernameyek têr û tijî bû xweş bû yani. Ez xatir ji we bixwazim. Sibê di aynî saetê de sibê min soz ji Ehmed Pelda girtiye ew ê tevlî be. Ehmed Pelda hevalê me ekonomîst rojnameger ka em binêrin ew çi difikire hem di derbarê siyasetê de hem di derbarê ekonomî aboriya Kurdan de. Aborî gelekî mühîm e. Hakikaten merû çawa dikare sîstemekê pergalekî ava bike ji bo ku însanên me îdara xwe pê bikin hewcê dewleta Tirkiye nebin. Ev mühîm e. Em binêrin huzur seven te çi nivîsiye? Huzur seven te çi nivîsiye em fehm nakin.
خودی دی مایه سر خیر و گونه تیدی تا چی نویسی نزانم بلا حسابه Ebru Hanım iştiraci Slav her hevi gelek ez dibêjim îro qusuram nenerin gelek heval hene ez dibînim ama ez ê nikaribim bersiv bidim wekî din tamam ez xatirca bixwazim hûn her hebin mala we ava bi hêviya rojên xweş ez dat dîsa em gotina xwe yên meşhûr bibêjin çi dikim bikim bila berê be dem baş Slav